Ji bernameya gundê me dema we bi xêr temaşevanên hêja. Em îro bi danasîna navçeya Dêrika Çiyayê Mazî ya parêzgeha Mêrdînê li pêşberî we ne. Em ê vê bernameya xwe jî bi du beşan çêkin. Di vê beşê de em ê behsa dîrok, erdnîgarî, gund û hin navdarên Dêrikê bikin. Dêrika Çiyayê Mazî an jî Dêrik navçeyekî li Bakurê Kurdistanê li ser parêzgeha Mêrdînê ye. Di sala 1874 an de dezgeha şaredariyê li Dêrikê hatiye damezrandin û ji destpêkê hetanî sala 1923 an bi Amedê ve girêdayî bû. Ji sala 1923 an û pê ve bi Mêrdînê ve hatiye girêdan. Sê aliyên Dêrikê bi çiyayên asê pêçandiye. Pişta wê li çiyayê Mazî, berê wê li Wêranşar û li beriya Serê Kaniyê ye. Beriya Dêrikê ji qûntara çiyayê Mazî dest pê dike û her ku ber bi deştê ve dadikeve bilindahiya erdê wê nizm dibe. Li ser milê çepê sînorê erdê wê digihîje deşta Qoserê. Avhewaya Dêrikê zivistan û havînan bi dijwarî derbas dibin. Pal û berwarên çiyayên Mazî bi piranî dar û deviyên ber û mazî ne. Di van salên dawî de her ku diçe dar û devî zêdetir dibin. Li beriya Dêrikê her çiqas ciyên qerac hebin jî erdên bi bereket pirtir in. Li van erdan weke genim, ce, nîsk û nok têne çandin. Piştî ku di van salên dawiyê de hin bendav û pengavên li mintîqeyê çêbûn û gelek bîr hatin kolandin, çandinî weke pembû, garis, kuncî û bîstanên avî jî zêdetir bûn. Li erdên şehar û hetanî bi palên Qerejdaxê jî çiltûkeke bi xêr û bereket ango birinca bi kalik tê çandin. Ji xeynî vana bi dehan parçeyên zeytûnên rezên tirî û baxçeyên ji darên hinar, hêjîr, mişmiş, gûz û ji her cûreyê fêkî pêk tên henin. Debara niştecihên nav bajêr li ser deman û cenaniya rez, zeytûn û baxçeyan e û beşekî piçûk jî bi dikandarî û bazirganiyê re eleqedar dibin. Debara gundiyên ku li hêla çiya rûdinin li ser xwedîkirina pez û hejik û êzingan e. Yên beriyê jî li ser çandinî û zîraetê ye. Ji xeynî zîraetê tu tiştekî ku zêde bê kirin tune ye. Di dîroka Mêrdînê de kîjan dewletê û kîjan şaristaniyê li ser Mêrdînê hikûm kiribe, Dêrik jî ji xwe re ketiye bin hikûmdariya wan. Heta demekê nêzîk jî qismekî mezin ji rûniştvanên Dêrikê Ermenî bûn. Di van salên dawî de ji ber sedemên aborî, civakî û siyasî Ermeniyên Dêrikê ber bi Stenbol, Sûrî, Ewropa û Amerîkayê ve koçber bûn. Vê gavê jî bi qasî du sê malbatên wan li Dêrikê mane. Di dema xwe de qismekî mezin yê pîşesaziyê, senetkarî yanî, di destê Ermenan de bûn. Yek ji wan avahiyên dîrokî Dêra Sor e ku li ser navê Ermenan maye. Li gora rîvayetê tê texmînkirin ku Dêrikê navê xwe ji vê dêrê girtiye. Hetanî niha li ser navê Dêrikê sê tezên neteqezî hatine kirin. Teza yekem navê xwe ji peyva dirik ango dehl û diran digire. Teza duyem koka nav dêr e. Dêrik tê wateya dêra picûk. Teza sêyem têgeheke ku di encama guherîna peyva têrkî de bi demê re hatiye bikaranîn. Li gorî teza yekem di dema ku dêrik weke wargeheke nû dihat bikaranîn de Kal û qirş û dehl û dir û dar gelek bûne û niştecihên Dêrikê kurd bûne, ji vê derê re gotine Dirik. Peyva Dirik bi demê re bûye Dêrik. Teza duyemî jî ev e, Yek ji gelên ku di pêvajoya çareseriya yekema navçeyê de bi cih bûne ji peyva Dêrê ku bi kurdî ye û dêra ku ermenî lê dijîn hebûye bi kurdî jê re Dêrik yanî Dêra Piçûk hatiye gotin. Teza sêyemîn jî ev e, Malbata Mala Dawidê Kalo ku ji herêma Têrkan a Amedê hatine û li Dêrikê bi cih bûne gotine Têrkî. Bi demê re Têrkî cihê xwe bi Dêrikê re guheriye. Mala Dawidê Kalo ji herêma Têrkî ye ku gelek gundên wan li Amedê hene. Têrkan, Trîkan, peyva cihê terikan. Ji bo kesên ku ji ber koçberiya xwe bi cih bûne tê gotin ku kûr e. Her wiha li derveyê navçeya Mêrdînê jî gelek wargeh hene bi navê Dêrik têne binavkirin. Dêrik ji hêla av, kanî û çeman ve dewlemendiyeke herêmê ye. Piraniya çeman zivistanan der dibin û biharan heta bi serê havînan diherikin. Lê piraniya wan havînan dimiçiqin. Çemê Xabê, Çemê Şêbê, Çemê Zorava û Çemê Circibê hin ji wan çeman in. Zeytûn, hinar û hejîrên Dêrikê gelek navdar in. Beriya zayînê 3000 sal Urartu. 2305 Aqad û Sumer, 2300 Aqad, 2216 Sumer, 1800 Babîl, 1595 Kasî, 1350 Asûr, 612 Med, 585 Pers, 330 Îskenderê Mezin, 327 Selefkos, 129 Part, 83 Tîgranê Mezin û 66 Romayî li ser erdnîgariya Dêrikê hukm kirine. Dêrik bi navçeya Çinara Amedê, Şemrex, Qoser û navçeyên Serêkaniyê û Wêranşara Rihayê ve sînordar e. Li gor belge û daneyên heyî, Dêrik di navbera salên 1390 û 1400 de ji aliyê du qebîleyên eşîra Têrkan ku bi navê Mala Dawûdê Kalo û Mala Qeya tên zanîn hatiye avakirin. Ji ber wê hetanî niha jî ew ciyên ku di destpêkê de bûne ciyê avahiyê bi navê Rezê Mala Dawûdê Kalo û bi navê Mêrga Qeya tên bilêvkirin. Li ser kuştina mîrekî zilimkar ku li mintîqeya Amedê bi navê Rût Heso dihat binavkirin, ev her du qebîle mecbûr mane koçî ciyê ku îro navenda Dêrikê ye bikin. Rûpîvana Dêrikê 1397 kîlometre qare ye. Raqima Dêrikê 780 metre ye û bilindahiya çiyayên wê 1500 metreyê derbas nakin. Çiyayên wê bi navê Çiyayên Mazî têne binavkirin. Dêrik bi beriya xwe jî li ser sînorên deşta Herana ku heta digihe erdên Nisêbînê ye. Beriya Dêrikê bi kevirên şehar ango volkanîk yên ji qirqîjotên ji beriya dîrokê de teqîne ye û li wan derdoran belav bûne ve dagirtiye. Vê gavê jî ji wan qirqîjotan madeyek ku bi navê klinker e û di çêkirina çîmento de wek havên tê bikaranîn derdikeve. Xwezaya Dêrikê ewqas xweş e ku Seydayê Nemir Cigerxwîn ji bo Dêrikê wisa gotiye, Ger ez neçûma Dêrikê, min girê Tûrcelê, pozê Mencelê, textê qîza Qirêl û ew dehl û rezên Dêrikê nedîta, bawer nakim ez bibûma şair. Min îlhama şairtiya xwe ji Dêrikê girtiye. Her çiqas Seydayê Nemir ne ji Dêrikê be jî bi salan li Dêrikê jiyaye û li ber Mela Elî xwendiye. Cigerxwîn û alimên weke Seydayê Mela Îskender, Mela Ûnis, Mela Bêzo, Mela Mihemedê Heboşî, Mela Hemê, Mela Kundiro, Mela Evdirehmanê Sorkî û Mela Evdilhadiyê bi hev dû re xwendine. Alimên weke Mela Hesenê Kose, Seydayê Mela Îskender, Reşîdê Kurd, Ezîzê Biro, Mecîto, Ehmedê Cum'e, Eliyê Stîka û Qedrîcan jî ji Dêrikê ne. Mela Hesenê Kose ji gundê Tawik e. Navê Mela Hesen li goristaneke Dêrikê hatiye kirin. Seydayê Mela Îskender ku ji gundê Dêra Metîna ye, navê wî yê rastî Îskender Kazim e. Seydayê Mela Îskender jî weke cigerxwîn bi alimên weke Mela Ûnus, Mela Mihemdê Heboşî, Mela Evdilhadî, Mela Xemê, Mela Bêzo, Mela Kundiro û Mela Evdirehmanê Sorkî re xwendiye. Reşîdê Kurd ji gundê Rewşed ango Roşat e. Navê gund ji navê Reşoyê Kalê Reşîdê Kurd maye. Bi eslê xwe Dêrsimî ne. Di serhildana 1925 a Şêx Seîd de tevî Qedrîcan ew jî tê girtin. Piştî du mehên zindanê ji girtîgeha Dêrikê firyar dike û derbasî Rojava dibe. Li ser zimanê Kurdî û gramerê xebatên wî hene. Rewşenbîr, nivîskar û helbestvanê Nemir Qedrîcan jî yek ji navdarê Dêrikê ye. Dema behsa Qedrîcan bê kirin, yekser Cigerxwîn û Osman Sebrî têne bîra meriv. Yek ji navdarên Dêrikê jî Ezîzê Biro ye. Li ser efsaneya Afrîtan û gramera Kurdî xebatên wî hene. Mecîto ango Mecîtê Evdê Hefsê, yek ji navdarekî din ê ku li Dêrika Çiyayê Mazî hatiye dinyayê. Mecîto di serhildana 1925 de cezayê îdamê digire û piştra bi navbeyndkariya hin aliman ferman ji ser tê rakirin. Ehmedê Cum'a bi Qedrîcan û Reşîdê Kurd re xebitiye. Di serhildana 1925 de bi hin belgeyan tê girtin û 32 salan sirgûn dimîne. Eliyê Stîka ji gundê Xarokê ji malbata Husênê Zeynê ye. Bi navê dêya xwe tê nasîn. Eyşeşan jî yek ji navdarên rêya wê bi Dêrikê ketiye. Eyşeşan bi eslê xwe Amed ye. Mala xezûrê wê Dêrikê ne. Xwecihiyên gundê Safan û Kanîzelê Zaza ne. Niştecihên van her du gundên ku bi navên xwe li Dara Hênî ya Çewligê jî hene, bi qasî 100 sal berê ji Dara Hênî koçê vê derê kirine. Di heman demê de eşîra wan li parêzgehên weke Mêrdîn, Amed û Rihayê jî bi cih kirî ne. Li mezrika Dede tirba Garkan a yek ji pêşengên tarîkata Vefayiyê heye. Ev kes murşîdê Baba Êlyas e ku di sedsala sêzdemîn de li Anatoliyayê serhildaneke mezin dabû destpêkirin. Li mezrika Seydoş a gundê Sêpnatê tirba Hezretî Seydoş heye. Ev ziyaret ji bo niştecihên herêmê xwedî nav û deng e. Di heman demê de li herêma Dêrikê navê Seydoş li gelek mêran hatiye kirin. Beyrok bi wateya xwe mera ye. Di destpêka sedsala bîstan de jîngeha Ermenan bû. Li herêma Dêrikê gundê sereke yê Ermenan bû. Li gund keşîşxaneya Ezîz Daniel hebû lê niha zêde bermahiyên wê nemane. Li herêma Fitarê bermahiyên aydê bajarê Pitarê hene ku bi qasî kîlometrek karekî belavkirî ne. Ev bermahî di vekayînameya Josua Stilis a sala 550 û 506 an de têne bîranîn. Yek ji gundên destpêka sedsala bîstan de ku cemaeteke piçûk a Katolîk a Ermenan lê jiyane jî Selmê ye. Navê gundê Hoz di wateya qebîlê de ye. Belotî navê xwe ji fêkiya dara mazî digire. Gundên weke Çemê Qêntir, Qizila Eyşan, Hedbê, Qizila Xirabê, Simaqî, Erbetê, Elîbek, Bizdoxan, Xêdûk, Maşmaş, Kiferlû, Xeyal, Qesra Qenco, Wargê Xensê, Eynterî, Selmê, Qubilmê, Rewşet, Kosewelî û Balfis girêdayî bajarokê Dêşî ne. Di nav sînorê Dêrikê de çend çiya û girên weke Çiyayê Mazî, Çiyayê Tûrcel, Çiyayê Volkanîk, Girê Baniyê, Girik Emîn, Gir Sarinc û Girê Dar hene. Belê temaşevanên hêja, me di vê beşê de behsa dîrok û erdnîgariya Dêrika Çiyayê Mazî ji we re kir. Em ê hewl bidin di beşa duyemîn de behsa ciyên dîrokî yên li Dêrika Çiyayê Mazî bikin. Hetanî beşa duyem bimînin di xweşiyê de. Bi xatirê we.